Li herêma me li deşta Bişêriyê ferman sist bû. Kelekela germa havînê ber bi dawiyê ve diçû. Dawê her roj ji tîna xwe hinekî kêm dikir. Payîza kezîzer hêdî hêdî rûyê xwe nîşanî me dida. Leg û hecihecikan konê xwe bar kiribûn. Qulingên serhedê rev bi rev ber bi germistanê ve difiriyan. Gelekî caran ji wan didexisîn. Çawa hemû dibûn du rêz û bi du serokên xwe diketin. Çawa bi hev re ber bi aramiyê ve difiriyan. Her tim lê difikirîm, çima serokek jina me derneket û berê me neda aramiyê? Çima berê me neda jîngehên xweş? Ez heyrana te serokî me ku ji bo jiyana herî xweş tu refê xwe war bi war digerînî. Ji pirtûka şikestî romana Mamoste Recep Dildar.